Erê. Got hebû ji Xwedê mestir tune bû. Got keçike keçik û diya xwe. Got dêkayê mir got keçik ma. Got keçik ma got bavê çû jinke xwe di anî. Got hingî keçike xweşike û rebenê li ber heywana ye jin bavayê jî heye. Got la jin bavayê got tê got zane got ha got here ber heywana. Got çû ber heywana heywanê xwe birine ser delê got nerd wa zilamek jûr ve tê. Got xwe kam nê got ha got vêga tu bi mêr e tu qîz a. Got wela ez qîz im xalo. Ê got vêga ez werim kurkê min jî sêwî ye û tenê ye ma tu kurkê min naka. Got belê wela hema tu were bêje diya min û bavê min ez ê kurkê te bikim. Got wela rabû kurkê wî. Got êvarî çû sê çar zilam xwe re anîn û got hat got ji bê Xwedê hema sêwî ye guneyê bere ji xwe re bistire. Got jî gotine jinbavê got jinbavê got temam. Got wela rabû serê te got jinbavê da wan got weke îro werin cihêzeyê te birin got weke îro werin navê hewstikê ye. Wilo gewrikê ye. Got wela rabû serê te got hewstikê jî keça ya bi dê ye. Go ya bi dê ya, go la rabû serê te go hatin, go ji xeml û qêla gewrikê lê kirin, go hingî gewrikê xweşike û sibehî ya. Go jinbavê çû gewrikê xiste tenûrê û hewsikê xiste bin çarçefê. Go berê hewsikê bibin û gewrikê jî bimîne. Go la rabû dîkekî gundiya hebû ev dîkê carna vî qîqî azan didin. Go ew jî çû ser tenûrê go hê, go qîqî, go hewsikê li tenûrê û wilo gewrikê li tenûrê û hewsikê li ser miînê. Gola xêlî got sê çar zarok marokê wara got pey miînê ketin. Got ka em li vê tenûrê birin bê ev dîk dibê çi. Got nerdin wayê bûk tenûrê de ya. Gola rabû serê te got wayê bûk tenûrê ya. Got axir bûk derxistin. Got hefstikê ji ser kerê ewlo li ser miînê. Got berê miîn bûn. Xeml û xêla miîna lê dikirin gerîn ewlo çarçef li wan dikirin û dibirin. Gola rabû jinbavê got gotine jinbavê got zana guhê. Got, Çima te wilo kiriye? Ê got, Heyra ber keça min hera ma çima ê gewrikê hera? Gola rabû serê te jinik jî avîtine zîndanê. Got, Çima te te wilo kiriye? Ê got, Heyra min got tê bere keça min bistire, bere ya hewiyê nestire. Ê got, Ma çima ez ê sêwî bûne? Ez qurbana Xwedê me çima diya min ê bimirana û çima ez ê di ber destê te te de bimana? Wela keça wê keça wê birin û hefsikê birin û gewrikê hiştin. Ev ji serê we sax be çîrokan xilas.